Ez niha li Dêrsimê li kolana hunerê me ku kolaneke navendî ye, festîval berdewam dike heta 27ê mehê jî wê bidome. Lê ji ber meseleya Eskîşehîrê ew şox û şeng, çalakiyên kêfxweşiyê yê reqsê, govend û dîlanê hatine betalkirin ji ber ku 10 karkeran li Eskîşehîrê canê xwe ji dest dabû. Biryareke bi vî rengî Komîteya Amadekariya Festîvalê girt. Li ser Festîvala Çand û Xwezayê ya Munzurê ya li Dêrsimê ez ê bi mêvanekî xwe re biaxivim. Niha li ba min e Birêz Zeynel Kete ku ew bi xwe hevserokê Komeleya Demokratîk ya Elewiyan. Merhaba ji te re. Merhaba, merhaba silav rêz. Festîval xizmeta çi dike, fayda xwe çi ye? Bi rastî navê min Zeynel Kete te got, hevseroka Komeleya Demokratîk a Elewiyan ya yekemîn li Eskîşehîrê 10 kes wexta ku daristan hatû şewitandin li wira jiyana xwe berdabûn, miribûn. Ez pêşte wan wan in bîranîn. Dûra cî Dêrsimê nê li Dêrsimê ne va Kewneşopî festîval 24 sal e tê çêkirin. 24 sal pêşta li Dêrsimê li herêma Kurdan hemû werê dê û bav kalê me gundê me hatû şewitandin, binçavkirî pir zêde bû, em nedikaniyan werin welatê xwe, çend hunare me bin destan bû, qedexe pir zêde bûn. Me got hem va tiştê tengayî ku li serê me hatiye barandin em hem van bidin naskirin, wan in bîranîn, çavê hemû cîhanê li ser her da Dêrsim bî, Dêrsimê bî, li vir em çi dikişînin, çi qas zora me, çi qas heye em ketinê tengayî, ew jî were nasîn, were bîranîn, yek jî. Baş e vê pirsa. Niha em berê xwe dine di konsera de çi bi kurmancî çi bi kirmanckî stran hene, hunermend tên konsera din. Lê panel û semîner û guftugo û nîqaş tiştên bi vî rengî hema sedî not tirkî ne. Ev zirarê nade kurdî. Belê ez dixwazim festîval em dibên îşte festîvala çenda hunera ol û baveriya Dêrsimê îşte. Wê axtê me ku war got festîval gerekî çend hunera me zimanê dayika me ye û Dêrsimê hem kurmanckî hem jî kirdaskî kurmancî kirdaskî diaxivînin. Gerekî mîrov dîroka xwe çend hunera xwe pê zimanê dayika xwe bêje. Tirkî jî bile hebî ama ya pirî aliyê Dêrsim aliyê Kurdan e hemû Kurd in û li ola xwe jî rêya heq e. Rêya heq e. Zimanê rêya heq jî zimanê Kurdî ye. Kalên me dê û bavê me digotin zimanê me zimanê Xizir e. Gerek em pê zimanê Xizir va festîvalê çêkin û kilamê xwe, dengbêjên xwe, çîrokên xwe, dîrokên xwe her çi heye se li nav vî bernameyê de gerekê hemû pê zimanê dayika me bî. Ê wele eyer ku îro zimanê dayikê hindik e seva kêmasî gerekî îro şivatir em pê zimanê dayika xwe her tişkî çêkin. Çunku ziman nasnama me ye, ziman hebûna me ye. Û merî ku bê ziman ma bê çendî dimînî, bê olî, bê bawerî dimînî. Gelek spas. Ez gelek spas dikim bîmîn nav xêr û xweşî de silav û rêz. Gelek gelek spas ji birêz Zeynel Kete re ku ew bi xwe hevserokê Komeleya Elewiyan a Demokratîk e yan jî Komeleya Demokratîk ya Elewiyan hevserokê wê komeleyê ye ku piraniya Elewiyan di bin banê wê de birêxistin kirine.